Guhdarên birêz çand û folklora gelê Kurd bêhûde dewlemend in. Yek ji stranbêjên gelêrî yên demên par Evdalê Zeynikê bû. Straneke bi navê wî jî strana Evdalê Zeynikê di nav kurmancan de navdar e. Mixabin ne hemî stranbêjên sedsala bîstemîn ew wek hev stran e, lê min kopiyeke stranê di gotareke Mehmed Gultekîn de dît ku di jimara yekemîn ya kovara Folklora Kurdan de hatibû weşandin. Ez ê wê niha ji bo we guhdarên birêz bixwînim. Îro kalbûnê li min kar kir. Xortaniyê mala xwe li cem me bar kir. Temo lawo felekê li bavê te çima ha kir. Qîza berê xwe guherî, bûka dilê xwe li min sar kir. Jinebiyan tinazê xwe li min dar kir. Weylo wayê weylo wayê felek xayîn e bi evdalê Zeynikê re nayê. Temo lawo quling têne gelo diqîrine li deşt û zozanan tev danîne. Qulingek ji refê xwe maye baskê wî şikestîne. Çavê bavê te kor in rê nabîne. Ji qêrîna vî qulingî bi şev û rojê aqil di serê min de namîne. Temo lawo me bigerîne li ser Luqman û Hekîman. Bila çavê bavê te vekin baskê quling bicebirîne. Temo lawo ev feqîrî çi çek e, Xwedê milê merivê camêr tê re neke. Wey koriyê, wey koriyê, mirin çêtir e ji feqîriyê. Wekî piraniya stranbêjên Kurdan, Evdalê Zeynikê jî di salên pîrbûna xwe de di nav belengaziyê de dijî. Hîn bi ser de kor jî dibe û demekê sebra xwe bi qulingekî qanatşikestî dihîne. Di vê stranê de li ber kurê xwe Temo digerêye ku wî û quling bibe ser tixtoran, pijîşkan, da ku çareyekê ji korbûna wî re bibînin û qanadê qulingî bicebirînin. Ji ber ku naveroka çanda kurmancan û berhemên folklorî ji destpêkê ve nehatine nivîsandin û arşîvkirin, gelek agahî wenda bûne. Lewma agahiyên rêk û pêk derbarê Evdalê Zeynikê de jî kêm in. Lê di Wîkîpediyayê de beşê kurdî min van rêzan dîtin. Dibêjin, Nivîskar Ahmed Aras li ser jiyana Evdalê Zeynikê pirtûkek nivîsandiye ku ev pirtûk hevpeyvîna bi neviyê Evdêl re jî dihewîne. Di destpêka 1800 de li gundê Cemal Wêrdî yê girêdayî Tûtaxê ku niha girêdayî Agiriyê ye ji dayik bûye û sal 1913 li gundê Qanciyan Qereyaziyê jiyana xwe ji dest daye. Evdal temenekî pir dirêj jiyaye. Gorî neviyê wî ew 110 salan jiyaye û li seranserê Kurdistanê geriyaye. Çûye Xozana Edenê, Dêrsimê, Diyarbekirê, Nexşîwanê, Melazgirê, Elajgirê û Îranê. Belê li gor heman çavkaniyê, Çavkaniya li jor gelek stran li du Evdalê Zeynikê mane, stranên Xozanê û Dêrsimê du ji wan in. De fermo guhdarên hêja em li dû van çend rêzên derbarê stranbêj Evdalê Zeynikê de ji Gerapêtê Xaço guh bidin strana Evdalê Zeynikê. ولديت زوزا وترداتين. Xwedanê xêra tinê li Evdalê Zênê bavê Temo siwarê cindî bigire li welat û şaristana ser tiktara bigerîne. Belkî dermanê Evdalê Zênê bavê Temo ay siwarê cindî dîsa ji xwe bibîne. Were tew dinyayê ax tew kaliyê ax temo la min çêtir e loş feqîriyê. Lê xwişkê, ev mîze kevê anî kalê gorê kextî kê ser esmê diqêretê, eva tîne çi ye? Ew kî ye xalo? Evdalê Zeynikî dengbêjê Kurda ê herî navdar e. Temo lawo weyla wayê weyla wayê weyla wayê. Gotinê min û cahilê vî zemanî bi hev nakin sebra min tune bîna min dernayê. Birê ew ji te re kilamekî bêje. Rast siyayî rast çare Evdal berdide sêrselî. Zorayî dibe. Zalimê nezeb şevê royê ew xwe ji bona temirî me lê lê hey lê hey lê wey lê. Evdalê Zeynekê dengbêj ev e. Wax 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 Evdalê Zeynikê çiqa gune ye. Emrê çûyî mîna hîva çardeşevî here ava êdî bi ser bavê te de nayê. Qulinga min. Mele navdara te navdara delîl delîl xana me mele navdara te navdara delîl delîl xana me. Remerê Abdal be. Bavo, wazî mele bike. Na, na. Bavê te bê guna û bê xeta ye, ew ê bi rûkê rûspî here huzûra Xwedê. Eşqa qulingekî per û baskê şikestî dibe eşqa wî ya hunerî. Gelo zêr û zîbe îro hatiye xemladinê temamî sedefa yeman yeman ya her ya her ya her ya her ya her ya her Ax yeman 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 ya her ya her ya her ya her ya her yeman.